بله تماشاوان هجا لسر مجارا عفینه و بنپیکرین کلوی در چه دبن هروا شر داوی نوارا پید و ترکیه لگوند سوغانا که و گوند کمار زبر خوبت میوان خوا چالکوان مصطفی شیخ و جلبنانی الگلمنه تم باش برز مصطفی ام دخوازن تو زانیارین بهتر درباره شر داوی یا پید و ترکیه لگوند عفینه بدمه دم باش شتاو تماش بن نجارا دو ساعت دنیا دو جیرو لکیمار هات بمبکرین بدست جگدارین پیاده و دنیا فکر بله تدا د سربازی ترک هاتن بریندار کرن و بافرین اپاچی این ترکیه بسر افرینی بزاق بلک گریان هاتن بریندار خرا کرن برن کلیسه درمان کرن دیوارا direkt yani mubakirten vanjê bersêv da havîtin gundê Saxûnekê. Lê da çar birîndar bûn, jê yek zarî bû, zarok bû û yek jî pîrekek bû û jê yek hat kuştin ji gundê Kîmarê navê wê Fatme hevalcina Mihemed navê wê Hesan Xelîl, jina Hesan Xelîl emrê wê 35 salî bû. Yani evji sedema dve demeda jibergu raperina garine ser dve ruje da dve cejne da xalke vegare male kha gundet kha yani ev malbatên ku dixwazin vegerin çend bûn Berez Mustafa bu xwedê em nikam dest yani dest xewabînin lê gelek xwe amade kiribûn ji ber vegerin li ser vê cejnê vegerin gundet kha. Yani Berez Mustafa yani destpêkê de peyedê dest bi êrîşan kir. Destpêkê wek tê xuyan peyede destpê kir. Destpê kir avî wana yani her dem ki roj bi roj û sat bi sat yani gav bi gav li wan muşek tên havîtin navbera her aliyan da. Bele. Ez duhu yani em bihêvî bûn gerçi çê nebe ji ber got raperîna vegerînê destpê kir û xelk vegere gundê xwe û ev tişt kirin yani muxabin hat kirin xasaten di wê piyêra gelek dizêvirin Afrînê. Baş e birîndar çend in ji her du aliyan sivîlin, leşkerin birîndarên ku di encama wê şerî de hatine birîndarkirin çend bûn ji mara wan? Ji serbazên Tirka du dibîn birîn kilîse wek min ha gotî û sivîlên Afrînê ên lewderê çar bûn. Çar bûn jê pîrekek bû, jê zarîk bû, yek jî kalemêr bû û jinek jî hat kuştin navê Fatme ji bera Kîmarê bû. Baş e. Niha rewş çawa ye li wê derê li navçeya Şêrawa şer berdewam e yan hatiye rawestandin? Hatiye rawestandin ji duhu da hatiye rawestandin tiştine yani ji duhu da tiştine yani. Rawestan ji duhu da. Yani niha Berez Mustafa te amaje pêkir te got xelkên derbeder yên kampan dixwazin vegerin yani xwe amade kiribûn li ser vê cejnê vegerin herêmên xwe. بله مثلا گنده شیخ محمد الميدان بری به دو روزیا سه روزیا چهار مالبت و گریان گنده سر گنده خواه yani ve diğerin günde bes muhabin her taraf yani nelen her yani aliyen çetin Türka o Türk o en peyade o nizam her çar taraf dibin qadaxa dikin ve garana xelkên Afrînî ser xwataxawar yani nihal wê nava kampan peyedê yan jî rejîm nahêlin ew xelk vegerin herêmên xwe yan jî derbasî Helebê bibin. Berez Mustafa diyara têkilî hate birîn çalakvan Mustafa Şêxo gelek spas ji bo agahiyên te.